Nivîskar, helbestvan, zimanzan û rexnevan Rezo ango Ebdilrezaqê Eliyê Îsayê Osê di roja dehê meha dehan sala 1950an li gundê Dekşûriyê yê gundewarê bajarê Qamişlo yê Rojavayê Kurdistanê ji dayik bûye. Xwendina xwe ya seretayî li gundê Tenûrî û ya navendî û bekeloriya li bajarê Qamişlo bi dawî aniye. Aro, Rezo, Stêr, Azad, Pirs, Ebdilrezaqê Osê û Rezoyê Osê navnîşanên torevaniyê bûn ku ji sala 1970an ve Rezo li xwe kiribûn û nivîsandinên xwe li gelek kovar û rojnamevanan de wekû Stêr, Armanc, Dugir, Pirs, Metîn, Dengê Azadî, Zanîn û gelek kovar û rojnameyên din de belav dikirin. Sala 1971an bi mebesta xwendina xwe Rezo çû Berlîna paytexta Elmanyayê û piştî du salan çû Yekîtiya Sovyetê her du salên pêşî wî xwendina xwe li bajarên Bako û Krivork û piştî wê yekê li Moskowê endazyariya petrolê li Enstîtuya Gobkîna berdewam kir. Piştî wergirtina masterê Rezo sala 1980an vegeriya Sûriyê. 10 salan li bajarê Rimêlanê û 13 salan weke endazyariyekî pispor ê serbixwe li bajarê Qamişlo kar dikir. Rezo gelek gotar û lêkolîn belav dikirin. Herwiha helbest, kevneşop û nûjen jî dinivîsand. Şano di kovaran de belav dikirin. Folklor daye hev û belav kiriye. Kurteçîrok dinivîsandin. Çîrokên zarokan dane hev û pênc pirtûk bi navê Dîkdîko, Libhinarê, Bavê Hebûn, Şengê û Pengê, Finda Şemal çap kirine. Rezo bi Kurdî dinivîsand û Doktor Mihemed Nejarî ew wergerandine bo zimanê Erebî. Di sala 1977an de kursên fêrbûna zimanê Kurdî li bajarê Moskowê ji grûpek xortên Kurd ên zanîngehê re vekiribû. Di sala 1977an de bû endamê komîteya damezrandina Hevbenda Kawa bo wêjeya Kurdî. Di sala 1978an ta sala 1980an bû endamê komîteya amadekar bo pêkanîna yekbûna komeleyên xwendekarên Kurd li Ewropayê. Di sala 1980an ta sala 1981an berpirsyaretiya belavoka Ronakbîr li Sûriyê dikir. Di sala 1982an ta sala 1984an bi Zagrosê Haco re serkêşiya fêrbûna kursên zimanê Kurdî li navçeyên parêzgeha Hesekê dikir. Di sala 1983an ta sala 1993an berpirsyaretiya kovara Stêr dikir. Di sala 1993an endamê Komîteya Berpirsyar a Kovara Pirs bû. Di sala 2002an de endam û yek ji damezrênerên Komîteya Xelata Cegerxûn bû. Di sala 2003an de bû endamê Komîteya Şêwirdarên Kovara Pêl ku li Elmanyayê derdiket. Herwiha di heman salê de bû endamê Pena Kurd. Di sala 2003an de vexwendî çalakiyên sedsaliya Cegerxûn li Amedê û Îzmîrê bû. Li wir xwendinek di berhemên Cegerxûn de pêşkêş kir. Di sala 2004an de endam û çalakdêrê komcivîna duyemîn ya rojên wêjeyî li Amedê bû. Di sala 2005an de endamê konferansa Pena Kurd û Pena Tirk bû. Di sala 2006an de endam û çalakdêrê Festîvala Rewşenbîrî ya duyemîn a li Duhokê bû. Di sala 2008an de endam û çalakdêrê Festîvala Cegerxûn li Hewlêrê bû. Di sala 2008an de wergêrê xelata yekemîn a Fablê li Wanê bû. Di çarê adara sala 2010an de ji ber ku rastî nexweşiyeke giran hat, koça xwe ya dawî kir, li gundê xwe Dekşûriyê yê gundewarê bajarê Qamişlo bi xakê hat spartin.